Baran baş gudarên hêja ya radyoya Dengegel ez şîmalnagihan bi xelekek nû ya bernameya xwe bûn li pêşberî werim. Guhdarên hêja di xelekên derbasbûyî de em li ser mijarên qadê jiyanê sekinî bûn lê ji ber hîn çalakiyên taybetiyê xebatê Akademiya Jinolojiyê em ê divê xeleka xwe de li ser mijarê konferansa yekemîn ya kampa Şêd Rûstem Cûdî ya Mexmûrê em ê viya wek mijarekî bigirin dest em ê vê mijarê bi mêvanê xwe eylem Denîz re endama Akademiya Jinolojî ya Mexmûrê re nîqaş bikin. Heval eylem em dixwazin destpêkê vê mijarê pirs bikin beriya konferansê gelek kar û xebatên giranbuha hatin meşandin. Hûn dikarin ji me re çawa qala wan xebata bikin xebatên ku beriya konferansê hatine meşandin. Ji bo pirsa ya wê yekemîn we pirstiye ez bi kin û kurtasî hinekî dixwazim bas bikim. Yani beriya konferansê xebatên ê bingehîn ku ji bo konferansekî biavakirin xebatên ku hatine meşandin bingeha wî ser van xebata çawa hatiye avakirin dixwazim kinasî bahsa wan bikim. Destpêkê 2020 de 2009 û 2010 xebatên ê jinolojî dibîstana da wek ders tên dayîn. Tabi destpêkê duê dönemê de jinolojî tenê wek ew ê hata dayîn ser du mijara hate dayîn. Yek mijara xwe dîroka jin bû ya dî jî zayenperestiya civakî li ser vê esasî demekî dirêj ev ders di nav mifredatê hate dayîn û ev ders hate dayîn. Piştî wî 2015 ket nav mifredata jinolojî pirtûka jinolojî hate amadekirin û di nav mifredatê de ev dersa jinolojî hat dayîn. Hema bêjin du salê carek zaten ev dersên pirtûka a dibistanê ku hate dayîn tê guhartin xwe nû dike û nûjen dibe. Wek sazî jî xebatê ku hatiye meşandin destpêkê di Akademiya Şêdîjiyan de bingeha wî de bi gelek endamên saziya re wek komîtekê hatibû avakirin. Piştî 2020 jî xebatekî daha bingehîn ya daha xweser daha ku bikaribe tenê bi endamê xwe re kar û xebata bimeşîne jinolojî hinekî daha bêtir bi serê xwe kar dameşandin. Tabi divê pêvajoyê de bêtir xebatê ku hatine meşandin komxebata yekemîn carê yekemîn 2020 hate li darxistin li ser qadên jiyanên jinolojî du roja konferansekî hat li darxistin û konferansekî gelek balkişand û gelek xebatkar û ku nav de cî girtin moralekî hend helê me jî de hend melê wê de girtin. Lêkolînan jinên kampê koçberiya hate lêkolînkirin. Sosyolojiya koçberiya jinên botanê yê wargehê sosyolojiya ji bona ku bê tespîtkirin lêkolîn hatin kirin ser van lêkolîna jî pirtûkek hate amadekirin. Dîsa sempozyoma hebûn xwebûn zanebûn bi hem jin û hem zilama re hate meşandin. Di vê sempozyoma de girsehî ji gel jî tevlîbûn çêbûn û nîqaşê pir kûr jî hatin çêkirin. Di gelek mela da xwebûn û hebûn û zanebûn li gorî qadê din jî mesela bêjin işte qadê ziman ji bo hebûn û zanebûnê çi wate digire çi mane digire çi rolekî dileyze ji wî milê ku tevlî bin dîsa ji milê çandê de ku tevlî dibin di milê jinolojî de di milê civakî de her milê de rol û misyona a qadan bi tevlîbûna wan û bi sonimê wan pêşkêşkirina wan de xebatekî bir bingehîn hate meşandin ser vî sempozyomê jî. Dîsa komxebata me ya duyemîn ya wargehê şoreşa duyemîn ya gund û cotkariyê hate çêkirin. Ev komxebat jî yani ev komxebat hinekî cewhera a civaka xwezayî cewhera dayîksalarî cewhera a şoreşa jinan duyemîn ku bê fêmkirin şoreşa ku bidin avakirin li ser vî esasê komxebatek hate çêkirin. Yani ji axê ji xwezayê ji cotê ji zindiya lawira
دورکتنا me dûrketina civakê ev xwe re xeteriyekê tîne û çarenûsa me ya a bingehîn jî dîsa di axê de ye ji bo ne ku bergerekî bê çêkirin ji bo ne ku em bêjin xwezaya paradigmayê bê fêmkirin me bi vê avê komxewetekî jî dameşandin ev komxewet encamdar bû moral û coşekî mezin jî bi xwe re anî û dilê zihniyetê de li hemberê gund û cotkariyê ew reşbûna ku tê pêşkêşkirin hinekî li pêşiya wê reşbûnê bendekî hate avakirin û ev kar û xebat hêjî dimeşe di hemû perwerdeyê ku em didin de jî dimeşin ji ber ku çarenûsa a rojhilata navîn şansa rojhilata navîn di şoreşa a duyemîn ya gund û cotkariyê de veşartiye me xwest em li wê derê di zihniyeteke hişmendiyekî vegera cewhera xwe em bidin rûniştandin ew kar û xebat jî rastî jî karekî baş bû dîsa devreyên me xweser yê jin cuda yên zilam cudan têne çêkirin ev devrê jî yani ji bona hevjiyana azad ku bê fêmkirin hevjiyana azad em ê çawa bidin avakirin binga xwe ji ber ku jin û zilamın yek hem jina re hem zilam re cewhera wan bê fêmkirin ev xebat têne meşandin yani ev jî binga hevjiyana azad perwerde daîmî vê derê tên dayîn dîsa di saziyan da û di semtan dan xebatên ê perwerdeyên jinolojî têne dayîn yani bi van perwerde bi van têgihiştina van lêkolînan rastî jî ji bo ne ku paradigma bê fêmkirin û em bêjin paradigma navere ku xwe daha bêtir bê fêmkirin û em bikaribin paradigmayê di milê zanistî de di milê jinolojî de di milê jin û jiyanê de bê fêmkirin bingehekî hatiye avakirin û bingehekî xurt e ku em bikaribin em bêjin işte jiyan ji nûka we bê honandin ev vê binesaziyekî hatiye avakirin dîsa arşîva jinên botanê li vê derê hatibû girtin yani rixmê ku koçber in rixmê ku ji hinek ji xwezayê dûr in jî dîsa taybetmendiyê xwe yên şîfagerî taybetmendiyê xwe yên doktortî heya roja me îro jî dayî pora tînin û me bi wan re rûportajekê kir yani alternatîfa a tiba ku heye dema me lêkolîn kir rastî jî zanistan bingehîn nav civakê de zaten heye ev ya derket holê û zanista a şîfagerî ya xwezayî ya em bêjin ku zerarê nade bedena însana ya ku bi kîmyawî tedavî nakê rê û rêbazê ê zanista ku pêşiya me veke rastî jî ji bona alternatîfê tiştên pir balkêş derketin ser vê arşîvê jî me pirtûkek amade kir ev pirtûkê jî demekî kin de ê bê çapkirin wek yekemîn konferansê ya Akademiya Jinolojî ya Mexmûrê rojevên ku we girtin dest û mijarê ku we li ser nîqaş kirin we nirxandin çi bûn û em dixwazin fam bikin we çima wan mijaran girtiye dest yani mijarên ê konferansa me yekemîn me gelek mijaran hilbijart me bi saziya re û em bêjin berpirsiyariyên ê di vê kampê de me hat gel hevdû me hin mijarên ên sereke hatin bijartin ji bo konferansê pirsgirêkên bêtir jî pirsgirêkên civaka pirsgirêkên yên saziya û pirsgirêkên jin milê çareserkirina wan da wek me kire mijarê konferansa a jinolojî ku em bikaribin rê û rêbazekî nû çareseriyekî nû em bikaribin pirsgirêkê xwe çareseriya wê tespît bikin vê rêbazê hate bikaranîn tabi konferansa yekemîn ya zanistî bû ev konferansa yekemîn ya zanistî berê du ma plansaziyekî hate kirin her mijarê ku me hilbijartiye her mijarekî atölye wan hatin avakirin her atölyekî nêzî 20 kes tevlîbûna wan çêbûn evana nêzî du mahal ser her kesî ser mijara xwe nîqaşê xwe û pêşniyariyê xwe û çareseriyê jinê kampê bi xwe nîqaş kirin û bi xwe çareseriya xwe dahûrandinekî pir xurt da avakirin yani ev ji bo konferansên bingehekî rastî jî pir mezmûn pir kelecan jî dewam kir mijarên me yê ku bêjin
یک جوان باندوریا سوسیوپسیکولوژیکا کوچبریya bi darê zorê li ser jinan bû. Ev atölye rastî ji bo kampê tiştekî bingehîn bû ji ber ku yani koçberî bi xwe sosyopsikolojikî û bandoriyekî çawa li ser jinê de çêkirin û em ê çawa bikarin çareser bikin. Çareseriya wî çi ye? Dîsa em bêjin li kampê ê cîhanê, li kampê welatê dî cudabûna vê kampê û cudabûna kampa dî çawanin hinek li ser wî lêkolîn û em bêjin encamên ku xwe gihandinê hebûn. Ev ya ji bo Maxmûrê ji bo dahûrandinekî ku xwe nas bike, dahûrandinekî ku bikar bi sinorên kampa, sinorên koçberiyê ji ser xwe babêje, ji bo wî me xwest em beşekî wisa hilbijêrin û ev beş rastî jî di nava atölyeda kar û xebatekî bêhempa meşand û lêhûrbûnekî jî dana avakirin. Dîsa mijara me ya duyemîn, atölya a duyemîn mafên me çi ne? Em çendan zanin, çendan pêk tînin. Ev mijara duyemîn jî ya atölya duyemîn jî ev jî jin mafê wan çi ne? Pirsgirêkê xwe çawa çareserkirin? Yani pirsgirêkê ê di Maxmûrê da kîjan pirsgirêk bêtir hene? Vana em ê bi kîjan rê û rêbazî, bi kîjan hevpeymana, bi kîjan rêgezan, bi kîjan ölçiyên ahlaka civakî em dikarin çareser bikin. Ser vana hatin seknandin, demdirê jî van nîqaş hatin kirin. Yani pirsgirêkên kolbê derê hene, pirsgirêkên eşîrtî, pirsgirêkên pirjinî, pirsgirêkên temen biçûk zewac, pirsgirêkên şîdeta nav malê da, yani ser van mijara yek nîqaş hatin kirin û sekna saziyan ser vana li hemberê vana seknekî çawa divê ku raber bikin, yekîtiyekî çawa em karbin avakin, nêzîkatiya hemû saziyan li hemberê van pirsgirêka yekîtiyekî ku em karin avakin li ser vanan hatin seknandin. Dîsa em mafê xwe hemî çawa dikarin bi her kesî bidin fêm kirin ji bona ku bikarbin mafê xwe parêzin û xwe biparêzin. Mijara me atölye ya duyemîn jî ev bû. Ya sêyemîn jî hişmendiya zayendî û hezkirina zayendî bû. Ev atölye jî yekîtiya jin, sînerjiya jin ku em derxin holê, hezkirina ku navbera jin da em derxin holê bêtir ser vî hatin nîqaş kirin. Avarokê xwe bin gotarê xwe herê zêde ev mijar bû. Herê zêde ku em bikarbin jinê bi jinê bidin hezkirin, yekîtiya jinê bidin avakirin û jin sînerjiya wî ya a bêhempa yekîtiya wî da derkeve holê ku bikarbin bibin xwedî îradeyekî, xwedî nirx û azadiya xwe û li hemberê hêzekî ku tekoşînker derkeve holê li hemberê paradigma hişmendiyekî herê xwe xwe da bide avakirin, ev atölye bû. Dîsa atölye me ya çaremîn jî stûnên demokratîk bûyîna malbatê ye. Li Maxmûrê jî û li gelek devera jî rastî malbat bin xeteriyekî pir mezin e. Yani dibin belavbûnekî dane li ber modernîzmê herkes diçe li Maxmûrê jî gelek malbat zarokê wan artık malbatê qebûl nake û ber Avrupa ve dimeşin, yani ber bê çandinê ber bê kokê ve dimeşin. Ji ber wî malbatê ku hene em ê çawa bikarbin demokratîk bikin, malbatê ku hene em ê çawa bikarbin bikin bingehên sosyolojiya a civakê, yani bikin bingehên civaka a ku rêxistiniyê bide avakirin. Em bêjin hevjiyana azad em bikarbin malbatê da pêşxin, em azadiyet malbatê da pêşxin, çünkü kok bi xwe malbat e, malbatê tümden nikarî rakî. Ji bona ku tu bikarî paradigma xwe bingehîn tu bidî rûniştandin, demokratîkkirina malbatê pêwîst bû û elzeme jî rastî jî. Gelek dema da me perwerda wî daye, me dersa wî daye, yani di milê ê nêzîkatiya hevda, di milê komünalîtê de, di milê gelek ewa da tehlikeyekî pir mezin heye. Ji ber vê yekê perwerda yekemîn ji ber ku malbatê de dest pê dike. Diviya ku me dest avêt bûa malbatê û malbatê demokratîk bûnê bidin rûniştandin û bidin avakirin. Yani yek rolê ê kesa rolê ê temenmezina rolên ê zaroka rolên ewan hatin nîqaş kirin. Divê ku em çawa nêzîkî wan bin,
herkes rola xwe çibe, misyona xwe çibe, çawa hevra tevger bikin, çawa nêzîkê hev bibin, li ser vana nîqaş hatin kirin. Atölye me ya a pêncemîn jî dahûranda sosyolojîk a dîroka ya çanda botanê a li ser kilaman bûn. Dahûrandina ser kilaman em dîrokê de kilama çawa dikirin dest. Ev kilamên ku têne gotin di milê azadiyê da, di milê hevjiyana azad da, di milê nêrînekî nû da, nêrînê ku em dixwazin nêrînekî jinolojî jinûva em dîroka xwe şîrove bikin, ev jinûva mêze bikin. Dahûrandinekî wisa servan strana hatin. Tabi stranên ê berê bi xwe re enerjiyekî pir cuda, kelecaniyekî pir cuda tîne û nêrînekî nû jî ku em bikarbin jinûva nêrînekî bidinêyî û em dîroka xwe daha bêtir li gorî esasê azadiyê em bizanbin û sosyolojiya wî em derxin holê. Ev atölye bû. Atölye çanda kilaman em ê çawa bikarbin jinûk ve şîrove bikin, em ê çawa mêze bikin. Bêtir mijarên ê pirsa duyemîn jî ez dikarim vana bêjim berfire bûn, kûr bûn û em bêjin rastî jî mijarê ku hatin bijartin yani bi kombûna jinên kampê hata avakirin û herkes nav da her sazî, her ferdekî ku em bêjin lêgerîna wan hebû ê ku bikaribe konferansê de cî bigire atölye cî bigire nîqaşa bike û çareseriya bigere. Servan atölye hatin meşandin. Yani konferansa, bingaha konferansa jinoloji ya zanistî care yekemîn rastî jî em dikarin bêjin konferans encamgira xwe bêtir da atölye da bi dest xirt. Ji ber ku nîqaşên herê berfire û kûr di van atölye de hatin meşandin. Rêbazê atölye di kampê de care yekemîn bû. Ev rêbaz bi xwe re rastî jî tiştekî pir xweş û heyecanekî û hêviyekî bi xwe re derxist holê. Di encamnameya konferansê de jî diyar bû lê em dixwazin ji we guhdar bikin. Biryarê ku hatin girtin çi bûn? Rastî jî pêşniyar pir zêde bûn. Lê biryarên ku hatin dayîn yani bêtir hevpeymanên ku hene li gorî malbatan demokratîk bên çêkirin. Modela malbata demokratîk divê çawa bê somut kirin. Divê malbat bê guartin û demokratîk kirin. Dîsa biryara dî zewaca ji yê li ser çi esasê pêk were li gorî vê pîvana bên avêtin. Ji ber ku di têkiliya malbatê de destpêkê de ser zewacê tê avêtin. Rêbazên zewacê, têkiliyên zewacê bi xwe re hişmendiyekî tê dahava kirin. Mînak berdêl hêjî hene. Mînak em bêjin di zewacê de rêbazê ku tê bikar anîn diçin keçekî tînin bi pera keçekî tînin ev ya dibe ku hişmendiyekî di malê de yani malê wî jin bibe malê zilam hişmendiyekî wisa dida ava kirin û jin dema pirsgehekek çêbe dema ji malê ji wê malê bixwaze qut bibe yani cêbûnekî bide çêkirin tu mafê wî jinê namîne. Yani mafê wînê zarok bile nadine wê eger saziyên rêxistinê ser vî mijarê nesekine û ewana serî nexin, serî li saziyê me nexin, li dadgehê nexin, rastî jî meselê pir kûrsa derdkevin ji ber vê yekê yani temel şêwê zewacê de hevpeymanên nû, hevpeymanên ku em bikarbin wek heviyekî di navbera jin û zilam da ê ku zewî cîne di wan de bidin avakirin rê û rêbazê ku nû em bikarbin biryarê wisan hatin dayîn yani divê ku saziyên wek em bêjin meclîsa îştar, wek em bêjin meclîsan gîştî biryaran ser van awa biryara derxin ku bikarbin wek heviyekî bidin avakirin yani ne tenê ku herin keçikekî bixwazin ev rêbazekî çaje keçik xwastin anîna malekî dî ev xwe re hişmendiyekî ku jin aydê xwe nîne aydê wan e dida avakirin. Ji ber vekî van mijara ser van mijara divê ku pîvanên nû
û em bêjin rêbaz û rêgezên nû bêne avakirin ji bona ku bikarbin zewaca bên ew kirin. Dîsa işte zêr dayîn bin doşek rakirin yani gelek rêbazê têm karên ser şîrê dayîkê tê standin vana bi xwe re rastî jî demokratîk bûyîna dibin zewacê de tê xirakirin ji ber vêkê divê me hat biryargirtin kî atolê da biryar derketin û konferansê da wek rêgezekî jî hate pêşxistin ku di vî milê de biryar bêne dayîn û encam bêne kirin û ji bona ku bikarbin temela malbatê rê û rêbazê zewacê de bên avêtin rê û rêbazê zewacî ku heye bên guhartin. Dîsa jinên ciwan ku bixwazibe bizewce divê ku di aliyê aborî da zemînekî xwe hebe ku bikarbe ser lingê xwe pêle weke şart were dayîn. Yani dema ku ji wî malbatê xut bû pêwîstiya wê bi kesî nemîne. Pêwîstiya wê bi tu kesekî nemîne, hewcedariya wê li kesî nemîne. Ji ber vê wekî şertekî, wekî pêngavekî divê ku em bidin pêşiya wan û em bikarbin demokratîk bûyînekî bidin avakirin, em bikarbin jina azad muhtacê kesî nebe li van ölçeya de em bidin rûniştandin biryarekî dî jî ser vê milê bû. Dîsa ji bo karna anîna berhemên plastîkiyê kampanyayê bêne destpêkirin. Ji ber ku di kampê de rastî jî gelek berhemên plastîk tên karanên ev jî ji bo zindiya û ji bo ax û ji bo xwezayê berhemên plastîk bikar anîna wê divê wek biryar bê dayîn û carekî nên bikar anîn hemberî wî tekoşînekê bên dayîn ji ber ku plastik di xwezayê de demdirêj nahele û ew nabe yani bi axêra nabe yek bêne qedexekirin biryara me ser van esasa bûn. Dîsa em bêjin pêşniyariyên pir xurt derketibûn di milê zanîn û zanistinê de, di milê ol nazkirinê de, di milê gelek tişta da nazkirinê de biryarên ku hatin dayîn û evekî kelecanekî mezin jî derxist holê. Wek pirsek dawiyê ku dixwazim pirs bikim yani wek konferansa yekemîn ya Akademiya Jinolojiyê ya li kampa Mexmûrê hat li darxistin û beriya wê jî gelek kar û xebat hatibûn çêkirin, lêkolîn hatibûn kirin, pirtûk hatibûn nivîsandin û derxistin. Ez dixwazim hûn henekî qala heyecana wê konferansê ji me re bikin. Konferansekî zanistî cara yekê min hem rê û rêbaz hem şêweb her awayê tiştekî nû bû. Bingeha vê konferansê em bêjin bi awayekî hatibû honandin, hatibû amadekirin. Lê ji ber ku konferansekî zanistî be, ji ber ku şêwê bi tarzekî atölyê be û di milê dem da zamanê menîn bû rixmê wî ji ber ku herî kelecana tebaqê da em neçariman em vê konferansê bikin. Bi rastî jî heyecana konferansê em bêjin di nav mala da bigire, di nav saziya da bigire, di nav endamên jinolojî da bigire. Yani nefesekî nikarbûstandibe ji ber ku yoğuntiyekî pir mezin hebû, lêkolînekî pir mezin hebû. Herkes nav kelecanekî da bû, di milê nivîskî da, di milê lêkolîn da, di milê encamgirtinê da û di milê nîqaşkirinê herî kûr da wek rêbaz carê yekemîn bû. Ev xebatên atölye heyecana xwe û kelecana xwe bi rastî jî dan konferansê ji ber ku konferansa a jinolojî bû cara yekemîn bû rêbaz cuda bû evana bi xwe re hem meraqekî hem heyecanekî hem kelecanekî jî da avakirin. Dîsa herî girîng di konferansê da tiştê ku pêş ve derket gencên ciwan yê ku cara yekemîn derdket pêşkeşî dikir, yê ku cara yekemîn hat tiştekî dixwend, yê ku cara yekemîn erk û berpirsiyarekî girte ser xwe, yê ku cara yekemîn sunûm kir bêtir jî jinê ciwan bûn. Ew jinên ciwan jî yani cara yekemîn karekî wisa da cî digirtin ji ber ku rastî jî hem temenê wan biçûk bûn hem jî bi hêz û bi coşekî û bi kêfxweşiyekî jî tevlî bûn.
کیفخوشی وان و هیجان وان و اوان سر دلگی اویجی باندوریه که پر خوش و پر خوش کرد مخابن روزا دوی حوالی می چاپمنیه شهادت بونوان هنکی خمگینیه که جی مرا دعوا کرن yani şehadet tavan hevala rastî jî em bêjin işte dil êşandinekî çêkir çünkü gelek heval jî wan hevala nas kir û em bêjin yani ew qasî hejmarê û hevalên wisa kevn û kedkar û di rêya azadiyê de berxwedaniyekî herê mezin di milê zanistî de di milê lêkolîn de di milê çapemeniyê de di milê azadiyê de rastî jî ew hinekî خمگینیەکی jî xwe da çêkirin tabi vana ev şehadet eme şehadet dibe armanc û hedefa ku em bikarbin hedefa wan û armanca wan jî daha sertir bixin em bikarbin xeyalê wan û armanc û hedefa wan daha bi demkintir û daha bihêrstir û daha bi kelecantir em bikarbin xeyalê wan jî ser xeyalê xwe zêde bikin û tekoşîna xwe daha bilindtir bikin yani kelejaniya a konferansê em bêjin rêw dirêbaza da rastî jî xwe tiştekî pir xweş û tiştekî pir ew jî anî vê qampê rengekî cuda anî qampê di milê rêbaza da artık şêwê nû tarzekî nû xwe nûbûnekî vê konferansê ji bo qampê em dikarin bêjin aslında ji bo xetmandina re deriyekî vekir ronahiyekî derxist pêş ev ya pir baş bû mînak mesela dibêjim işte hevalekî piştî ku ji konferansê derket hevalekî xort ji wî hevalê dipirse dibêje min merak kir acaba we derheqê me de çi biryar daye ew heval jî heneka dike dikene dibêje mijara me newinin mijara me mijara zanistî em zanistî re mijûl bin em bi we re mijûl nabin yani wisa nav henekiyê de evekî wisa henekekî wisa jî derbas dibe yani çünkü artık jin bi rastî jî di qampê de dixwazin bi zanistê re mijûl bibin bi zanistî tevger bibin bi zanistî xwe bigînin astekî ku bi zanistî jiyan bikin ji ber ku jinolojî zanist a jin û jiyanê ye û pêşenga wî ji ber ku jin e rol û misyona xwe ji bo ku bikaribe daha bêtir bilêze konferansa yekemîn coşekî moralekî heyecanekî pir mezin da ava kirin هەڤالەی لەم gelek spasiya we dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn û wextê xwe ji bo me veqetand di kar û xebatê we de û ji bo konferansê we û ji bo kar û xebatê we em serkeftinê dixwazin belê gudarên hêja em bi wê rengî gihaştin dawiya xeleka xwe ya îro jî heya xelekek dîtir bimînin di nava xweşiyê de